Karvedanên agirbesta di nêvbera Îsraîl û Hizbullah Libnanî zêdetir gel berêz Adil Mehmûd şirovekarê siyasî ji Emmanê dê di gel me de be em behs bikin. Berêz Adil gelek spas ku hûn gel me dane. Ya ji agirbestê bi zehmettir berdewambûna agirbestê ye. Hîn weke şirovekarên siyasî çawa dibînîn ya di nêvbera Hizbullah û Îsraîlê demê derbasbûyî de çêbî û bi taybetî jî piştî êrişên Oktoberê di nava Xezzeyê de û hatine di nava şer ji aliyê Hizbullahê de. Dê agirbest ya berdewam be yan jî ya bi zehmet e? Roj baş ji te re û ji hemî temaşevanan re. Bê guman rêkeftina agirbestê bombeke demkî ye. Lê bi dîtina min civaka navdewletî serkeft di dosyeya Lubnanê ji aliyê siyasî û serbazî Hizbullah li meydanê û ji aliyê siyasî jî bi dîtina min ev Îran, Îsraîl razî bûn li ser vê agirbestê. Amerîka karî ku vê agirbestê bi cî bîne û cîbicî bike li ser hemî aliyan. Agirbesta Lubnanê ku ew e Yekgirtina meydanê ji hev bixîne, her wiha artêşa Îsraîlê ku li ser sinûr bi Îsraîlê re belav bi, berî demekê jî min li ser ekrana we jî gotiye ku projeya Ew devera bê çek û vegera artêşa Lubnanê ez dibînim ku vegera ji bo hilbijartina serokkomar û serokwezîriyê her wiha Hizbullah wekû berê xwe ferz neke. Ku ev babet jî piştî ku ku Hizbullah bixwaze eniyeke ya şer veke lê serkeftî nabe lê niha di vê demê de eniyên din yên şer bi Sûriyê re bi Yemenê re lê Amerîka ev yek bi cî anî û nehişt Îsraîl vê yekê bike û bi vê yekê jî ku serokê Sûriyê bi agir dilîze niha lê niha di meydanê de rêkeftinek heye hin xal hene ku bên cîbicîkirin Amerîka jî ku li ser hêle û ku serkeftî bûye jî bi vê agirbestê li ser asta lê li ser asta Xezze serkeftî nebûye lê di meydanê de ku aliyê rojavayî yê Lubnanê li aliyê Sayda li kerta navendî jî ku Ku ev dê Hizbullah dûrî vê yekê xîne û artêşa Lubnanê li ser sînor bê belavkirin. Ev rêkeftin dê berdewam jî bibe ji ber ku tişta ku gelek lêdan li Hizbullah hat kirin di ser asta serkirdeyên wê Her wiha Hizbullah jî ku encamên wê xirab û li ser wê partiyê wek niha jî em dibînin ku li ser astên siyasî jî li ser çi dadgeha cinayeta bi ku li dijî Îsraîlê hatiye vekirin. Hîç awayekî Hizbullah û grûpên çekdarî neşên êrişî navçeyên Îsraîlê bikin. Baş e eger vî awayî be rewşa Xezzeyê dê berevkî veçe. Çimkî take hêz ya ku piştevaniya Hemasê dikir Hizbullah û grûpên çekdarî bîne. Bibîne em tiştek em bo temaşevanan zelal bikin. Amerîka ku di dawanîna şerê Xezayê de beriya ku Libnanê agir vêkeve. Berî niha jî min got armancên Îsraîlî hene bêtir jî Amerîka di melefê Lubnanê de. Îsraîl dixwaze ku li li baş bakurê Xezze be her wiha ku rewatiyê bide dagîrkirina Xezzayê her wiha berfirehbûna sînorê Îsraîlê li kerta Rojava de. Bi vê yekê jî zû ye ku em behsa aliyên erênî yên piştî rêkeftina Lubnanê bikin derbarê Xezza de, bi taybet ku niha jî grûpên Iraqî şiyariyê din ku niha jî êrişî gefen ser ewlehiya Îsraîlê berî niha jî hatibû amajekirin pê ku yekgirtina meydanê ji hev bixîne. Lubnan jî Îsraîl çi êrişan li Iraqê, li Sûriyê, li hin welatên din jî li ev niha rêkeftin ne rê agirbest ku Ew jî ku ku rêkeftina heta niha rewşa Xezayê em nizanin ber bi kû ve diçe ji ber ku Xeza hesabatên wê, guhertinên demografî, aştiyeke nû li navçeyê hebe, Îsraîl qebûl nake bi vê asaniyê ku agirbestek. Tamam. Berêz Adil ez zêdetir dîsa behsa nav Lubnanê de bikim. Heta çira de ev derfete bo hikûmet û bi taybetî jî hêzên aştîparêz, çekdarên di nava Lubnanê de bixwe yên girêdayî hikûmetê derfeteke baş e. Êdî ne çek destê Hizbullah de divê tebit. Ne jî grûpên çekdarî divê çekî berhem bînin. Her tiştek destê hikûmetê de ye. Ez dibînim ku artêşa Libnanê dê xwe rêxistir bixîne û rûbirûnê bi Îsraîlê re nebe. Wek em dizanin ku di demên borî de, di mehên borî de civaka navdewletî cidî ye û her wiha ku Libnan jî Çi şerê Îsraîlê fêr nebû ku doseyek niha li ser civaka navdewletî ye, hêzên navdewletî li pişt artêşa Lubnanê hene ku ji aliyê Îsraîlê jî beşek hate dagîrkirin. Dê ew belavbûna artêşa Lubnanî û ew hin çekên ku dest hebin lê em raştina çeka bi awayekî berfireh wê nebe. Ew tişta ku mayê çekê Hizbullah li bakurê Lîtanî mayê ew jî dê dê bikeve destê artêşa Lubnanê de. Belê rast e ku berî niha jî li aliyê Sûriyê jî ev yek çêbû ku ev bende bê cîbicîkirin û ew dibe jî ku çek bên dirustkirin lê dewleta Lubnanê piştî çend salan dê vegere ser sînor, artêş dê vegere ser sînor. Hin gerentiyên Amerîka jî hene, Fransa heye û ji bilî Fransa jî dê encamên vî şerî Zelal kir ku çi ziyan gihand Hizbullah, her wiha ew wêraniya ku çêbû ez dibînim ku bi her awayekî be dê doseya Lubnanê bi hêzê çêbe beriya niha jî beriya ku li di Rûyê siyasî de Hizbullah dixwest vê yekê çareser bike lê Îran Paşeroja Hizbullah bikim eger wisa bi vî awayî be dê bînîn grûpê dî yê çekdarî nî bêne dirustkirin yan jî Hizbullah bi xwe parçe parçe be ji bo ku bişêt li beramberî Îsraîlê êrişa encam de ne di bin navê Hizbullah Libnanî de. Bibîne zû ye ku em hukm bikdin ku rêkeftina wekû min bi destpêk min got bombeke demkî ye ew Hizbullah dê vegere ev xwendina min e dê hizbeke siyasî be ne çekdarî be ev Amerîka vê yekê dixwaze Amerîka ev jî gelek girîng e ku. Rê nade ku Îsraîl li ser asta parlamenterên Hizbullah bên kuştin yan jî bên armanckirin. Berî niha jî wek bi dawîkirina Nesrullah niha jî û niha Hizbullah wekû berê venagere wek heftê Oktoberê dewleta Lubnanê jî oksîjenekê wergirt wek daxuyaniyên serkirdatiya Lubnanê jî dibînin Nebî Birrî jî ev yek behs kir ku ev nermatî dane nîşankirin ku Ev xwîn bê rawestandin û Lubnan ji wêraniyê bê parastin. Piştî ev vekişandina Îsraîlê ji başûrê Lubnanê em ê bibînin ku ev nexşeya navçeyê dê çi lê be û xwendinên ku di dosyeya Lubnanê jî çêdibin dibe ku di dosyeya Lubnanê de Ew dosyeya Lubnanê ji aliyê Serokatiya Komar û Serokwezîrtiyê dê bi piştî wê jî herin dosyeya Sûrî û Iraqî û ya din jî. Gelek spas birêz Adil Mehmûd şirovekarê siyasî ji Emmanê gel me de bûn. Spas bû.